Belê temaşevanên hêja gelek mijar di gera bîstemîn ya Astane de jî hatin girtina destan. Mijarek girîng jî li wê derê ew bû ku aliyê Qazaxistanê diyar kir ku ev dawî civîn dibe ya Astaneyê. Ji aliyê xwe ve Rûsya red kir, destnîşan kir ku civînên Astaneyê berdewam dibin. Gelek mijar hatin axaftin, mijara Rêveberiya Xweser mijara Rojavayê Kurdistanê jî yek ji mijarên sereke ku di gera bîstemîn a Astaneyê de hatin girtina destan. Feysel Ûsif endamê Desteya Serokatiya ENKS û Rêxerê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyeyê mêvanê min e li stûdyoya Kurdistan 24. Tu bi xêr hatî KK Feysel. Me bi xêr êdî spas. KK Feysel gelek mijar di gera bîstemîn de hatin girtina dest. Bes mijarek wisa gelek balkêş bû. Qazaxistanê got ku civînên Astaneyê bi dawî hatin. Piştî wê ne Rûsyeyê destnîşan kir ku ew matmayî mane, çawa Qazaxistan karekî wisa dike, civînên Astaneyê dê berdewam bin. Gelo tu nakokî di navbeyna aliyan de dirust bû? Tu çawa dinirxînî? Ez spas. Ez dibêjim nema meseleyê nakokiya ya. Bi qender rengekî nû ji esetanê re berpê didin. Heta niha sêalî bû. Niha yanî esetana wek dixuyê ev demeka rejîma Sûrî jî tevlê dibe. Yanî berê rejîma Sûrî opozisyon pev yanî her yekî li alîkî dihatin vexwestin. Niha yanî esetanê rejîma Sûrî wek beşekî wek Îranê, wek Tirkiyê, wek Rûsî wê tevlî bibe. Mînê opozisyon yanî li alîkî dî gelek civatî qonaxa derbasbûyî bû ser wî esasî. Ewa got ê eseta yanî ê Kazaxistan got ino ev civata taliye wê ber pê bidin li dewlet nedî bidine rûnandin. Lê meselê ino nakokî di nav wa de hene yanî tu wextî me nedîtiye yanî me nebihîstiye ino ew nakokiyê got ber pê bidin esetanê hew bi kar werê. Ne ji aliyê Kazaxistan ve û ne ji aliyê va dewletê got bi hevdû re dirûnin. Bi qasî ewa got yekî ji wan û nerekî ji wa got Yek ji serketina Esetanê ewa ku me karîbû em bihêlin dan û standin bi rejîm re çêbibe ser mistewa ereba û ser mistewa iqlîmî. Lê ne yanî di vir de ye yanî ya herî sereke encamê Esetana eva ku dibêjin ev gera bîsta bû ya ku rûniştibûn çi bi ser xistine heta niha. Yanî tiştekî ku çareseriyek siyasî ji girîza Sûrî re heta niha bê danîn nebûye. Girtiyê ku lazim bû li ser wa hatiba sekinandin bêne berdan belkî çend libek hatine berdan ew jî bi şara ketin hew malê xwe nas dikirin. Bi qasî wêne heta meseleyê şer û pevçûna wa jî bi rengekî ew bi êdî. Yanî em dikarin bêjin kekê Feysel niha 20 gerî Astane jî çêbûn. Rewşa Sûriye di mehên dawî de hin guherandin pê çê dibin. Belê. Heta tê xwestin ku pêwendiyên Anqara û Şamê bêne asayî kirin. Gelo ev welatên ku piştgirên rejîma Sûriyeyê ne, bi taybetî jî evê ku gerên Astaneyê pêk anîn, krîza Sûriyeyê dane aliyekî, çareseriya krîza Sûriyê ji bîr kirin, niha rewatiyekê bidine rewşa rejîmê û li ser wê xalê kar bikin zêdetir? Berjewendiyê dewleta daîm her wextî hene û her demekî berjewendiyê wa ser her tiştî re ne. Lê ewa ku ber pê din îro têkilî peywendiya bi rejîm re piştî ku şoreşa Sûrî dest pê kir û ewda gihan dere yanî astekê ku di Sûrî bi xwe de hege ev pirsgirêk çareser nebê ewa ku ew jê têşin hege heger Urdun e heger Tirkiye ye heger xeyrî wan e Ne mumkin e çareser bibe heger daxwazê miletê Sûrî ê ku biryarê navdewletî do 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 pênc çar hed dan na. Ewa ku dan û standin bi çavdêriyek navdewletî bi Sûriya re ku meselê pirsgirêkê ê koçbera, mesela destayek fexweguhêz, heta mesela tevlîkirina opozisyonê, danîna destûrekî, dijîtiya yanî terorîsta ev timam Yanî di biryara navdewletî do do pênc çar de di alî wê karibin bi rejîm re vê çareseriyê bikin dimênê yanî tiştekî gelek zehmet yanî kesek ne dijî go bira çareseriyek siyasî bê danîn bi çi danûstan nabê ewa go biryara do do pênc çar ewa go te kirim kirin û mesela ji bîr kirine girîza Sûrî ewa go hişt yanî ewa go ew ber pê din û girîza Sûrî pê têşin Ma ew girîz cih de ma dîsa wê vegerê tiştekî çareser nakin bi qasî bêhtir gurtir dibê. Yanî eger îro hinek li Idlib kom kirine li cihê dî di bin navê. Texfîd yanî ya şer wana yanî bi teqdîrata wê gurtir bibe yanî îro heta niha qismek mezin ji hat bin doptê de ye. Ji ber wilo çareseriyek daîmî ne mesela ser grîzê re bê qevastin heger ji aliyê dewletê ereba ve bê heger ji aliyê Tirkiyê ve bê yan jî ji aliyê hinek kesê dewletê dîtirê. Sûriye ne rejîm tenê ye yanî hat xuyakirin Sûriye Welatek weke dibêjê divê alem dawa dîmoqratiyetê dike, gelek netew tê de ne. Ne me rejîma Sûrî divê pêşkêşiya miletê Sûrî bike û nizanim miletê Sûrî îro nîvî koçber e di hundir û derve de bi qasî ê şehîd ketine bi qasî ê girtî ne. Ev dewletê ku dixwazin vê bikin xelet e. Ev 20 ger jî. Piştî 20 gera jî diyar dibe ku yanî çareseriyek ji krîza Sûriyê re nehatiye kirin heta Gav jî nehatin avêtin ji bo çareseriyê. Ev 20 ger li Astanê. Lê li aliyê din nikarî bibe şûngirê Cenevê jî û lê civînên Ceneveyê wekî ku rawestiyane, tu xebat wî warî de nîne. Vê derbarê de ger Yanî cinê yanî Cinêv dîsa ev kesê navdewletî ê go xwediyê biryara do do pênc çar Fişar nekirin ewa ku ber pê bidin çareseriyek bê dî. Ez ez bêjim nûnertiya herî giringî mezin ya ku rejîm xwe ber ber te çareseriya nedaye. Heger ev dewletê esetana ya xêrî esetana jî ber pê didin yanî çavê xwe digirin yanî gelek carê me dîtiye piştî wa gera helwestê rejîma Sûrî heta Rûsa bi devê musteşarînê xwe wa yanî gotina ev tiştê helwesta rejîm ne tiştekî cih de ye. Îro jî heke Tirkiye dixwaze pirsgirêkên xwe yî di hundir û de çareser bike bi têkiliya bi rejîm re, gelkî zehmet e yanî heger ev koçber dibêjin divê ji ber xwe vegerin ma koçber ji ber xwe vegerin ji ber xwe jî baz dane yanî refiyane. Na heger ê yanî Cinêv sekinîne ew kesê ku berê piştgirtin dikirin xwe dîtin dostê miletê Sûrî divê careke dî lê vegerin mane li alîkî dibêjin divê ew bibê Û li va dewletê Ewropa hûnî dibînin yanî ceza ku tênine ser rejîma Sûrî, Amerîkan rojê qanûnekê ser kongres dadixin. Ne wilo tiştekî sehel e. Ya rast ewa ku careke dîtirê her yekî yanî rast e berjewendê dewleta hene lê heger berjewendê wa di Sûrî de bira giringî tê de heye. Zanibin miletê Sûrîye ê xwedî û ê ku giring ê ku divê çareserîk ji wed'î re bê danîn, aramiyek Sûriya de bibê. Hikûmetek ewa ku xelkê Sûrî timan tê de beşdar bin, meselek demokratî tê de bibê. Mesela Cinêv, rûniştinê Cinêvî ku cemidîne, careke dî bi kar werê ser esasê do do pênc çar, lê bi fişarekê niha mewlo şixulê kongira li dar xin û carek dîtirê rejîm werê carekê. Niha kek kekê Feysel daxuyaniya daxuyaniya gera bîstemîn de tê gotin ku em li ser yek parçaya xaka Sûriyê rêkeftine û em ev hewldanên damezrandina hin cihan wekî otonomiyê û falan red dikin. Yanê ew aliyên ku li Astana civiyane gelo di wê baweriyê de ne ku otonomiyek li ser xakê heye li Rojavayê Kurdistanê? Yanî ji her keskî bêtir zanin yanî heta îro. Ew ji xwe re va gotina dibêjin, kesekî dawa parçebûnê nekiriye. Yanî rêxistinê Kurdî timamî bê istisna. Tev yanî her wextî dibêjin em demokratiyeta Sûriya re ne, Sûriya gelek netew. Ne gotina em ê parçe bin. Û cihên ku her yekî weke dibêjê desthilatê ku em nav lê dikin erebî em riwaqa jî ew jî girê din bi çareserîkê di hundirê ewdayê di hundirê Sûriya de. Ewa ku dibêjin hikmê zatî wan e. Û di nav re dibêjin ew programê ku hinek dixwazin ber parçebûnê bidin. Heger dibêjin ser mesela qediya kurdî, divê em tiştê ku tirk vê meseleyê dibêjin, hinek rejîm jî dibêjin. Ew bi tiştê wa ve girêdaye di wextekî de berî şoreşa Sûrî yekî ku dawa meselê kurdîtiyê û mafê koltorî û siyasî ji kurd re dikir, digot ev înfîsalî ne. Wê bimêne yanî miletê kurd wek miletekî resen yanî tirk çi dibêjin, êdî çi dibêjin wê ew daxwaz bimênin. Û heger yekî bixwaze aramî di hundir wê Sûriya de miletê kurd miletê bi jimarê xwe belkî ê di dua ye û li ser erda xwe wek ereb ê dîtirê. Divê çareseriyek ji wê qediyê re bê girtin ne dê tarê ecendat û berjewendê nav dewleta de bin. Di wî navberî re heta Tirkiye, Îran jî qediya kurdî di nav wa de divê çareser bibê ne li derve çareser bikin. Werin carekê li Başûr çareser bikin carekê werin bi aliyê Kurdistana Rojava ve. Divê li cem xwe çareser bikin. Hege çareser nebe wê bimêne ev qediye daimen vekirî ez teqdîratê min de heta û ne ya me tenê wê bimêne yanî Sûriyek ne aram, Rojhilatek ne aram heger qediya Kurdî çareser nebe. Eymen Sosan dibêje, Cîgirê Wezîrê Derve yê Sûriyê dibêje gava ku Amerîka derketî bi hesanî pirsa Kurdî dê bikevê riya. Peya mebesta wî çi ye? Yanî berî Eymen Sûsan yanî Kurd berî şoresa Sûrî bi gelkî yanî û serhildanê Kurda xwepêşindanê Kurda eceb nefsa vê rejîm û rejîmê bû îro jî heye. Kê destê wa girtiye ku çareser nekin. Hege biranê ta wana çareserkirinekê ji qediya Kurdî re bikin ew desthilat in û ew yanî Sûrî hikim dikin ev nîv qirin bêhtir kesekî destê wa negirtiye. Lê ewa wextê dibêjin bera yanî hege ne mewdueyê eva ku îro mesela Amerîkana bê em ê karibin çareser bikin. Lê tecrîba dihê sala ji dê nîşandan ku ne rast dibêjin. Heta îro mesela erdê Kurda ji we hatiye standin. Ew meselê miletê Kurdî ku nifûs we hatiye standin îro tenê ew kerton dane wana encamê ê ku bîstê sala ê dihê sala wilo mayî ne tawîd û ne tiştek Mênê yanî heger em li kevn û li dîrokê vegerin ya rejîm û helwestê wa bi aliyê Kurda ew helwestê ku heta îro dibêjê ne mafê wa bi milkiyetê heye, bi eqarata heye, ne koltorî heye. Ewa ku yekî dawa Kurdîtiyê dikir wek berî niha dibêjin ev parçebûn e. Ne em dibêjin ew ê ku berê ber bi Sûriya dan û şîaratê parçebûnê ew parçebûnê dikin Sûriya bi dev cehnedî ve berdin. Ji ber wilo yanî Eymen Sûzan dixwazê bi rengek diplomasî Ez naxwazim bibêjim, dixwaze jê derbas bê. Bes nabêje wê çilo karibê çareser bikê heger Emrîkî ne li wir in. Kesek miletê Kurd destê yî negirtiye û partiyên Kurdî gobra projeke wa programeke wa hebê çareseriyê re. Kekê Feysel, nuha gava ku mirov li rewşa Sûriyeyê temaşe dike, rewşa Rojhilata Navîn jî taybet rewşa Sûriyeyê. Amerîka li mintiqê dê bimîne, hûn çi fikir dikin? Yanî bi nisbet Amerîka tu dibêjî? Belê, yanî li Rojavayê Kurdistanê, Sûriye dê bimîn. Niha yanî Rojavayê Sûrî wek tekeziya ku îro rêvebiriya Amerîkî dibêjî em ê bimînin. Yanî wek xuya ye jî wa ber pê din hilbijartinê wa ê ku demokratiya sala bê sal û nîvekê. Yanî heta îro ti nav nîşaneyê ku pê derkevin nîne. Bi qasî wêna jî tekeziyê li ser dikin ser hinek program û qewanîn û dibêjê divê girê din carekê dijîtiya DAIŞ û carekê çareseriya siyasî û aramiyê li hundir wê Sûriya dibêjin yanî em ê berdewam bin tê de. Lê di vê nakokiya di nabêna wa û Rûsa de û di nabêna wa û Îranê wa de îro yanî ew levketina ku di hundir wê Sûrî de sîraa wa ye giha hedekî Îranî êdî êdî tirê Ne wilo bi rengekî rehet yanî kongres û êdî jî rê bidin ku careke dîtirê ew leşkerê Emrîkî yan Emrîkî ji wir vekişin. Lê ême yanî em dibêjin em wek xelkê Sûrî, wek miletê Sûrî, wek miletê Kurd hundir wê Sûriye de em çareseriyek siyasî ji Sûriye re dixwazin ku Sûriyek bi ra bi xwehatî bê, kesek tê de nebê. Ne Îranî û ne Emrîkî û ne Rûsî û ne Tirk divê çareseriyek siyasî. Em ne yanî xwestekê ku de ev kesê derve werin li erdê Sûrî yanî îro hey. Lê ev rejîm yanî ew berpirs e di ber anîna va de û hebûna wa. Em dibêjin ya herî baş ewa ku ev kesê navdewletî timam bira bixwazin xwe rehet kin û bira bixwazin yanî zanibin Sûriye bi miletê wê wê bimênê Ewa ku jê metirsînê we, ewa ku nav lê dikin, asayîştiya wa yî netewî û emn qewmî wek ereb nav dikin, wê bimênê lêxistî, hege çareseriyek ji krîza Sûrî re û daxwazê şoreşgerê ji Sûriye re neyê dîtin. Gelek spas kekê Feysel Yûsif li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê. Spas, spas kak Cemal, spas.